Derbarê fişara nandozên pkk û çekdarên PYD'ê li ser malbata pêşmergeyên Leşkerê Roj di daxuyaniyeke taybet de ji bo Rêbaz News, siyasetmedarê Kurd Elî Temê endamê xwejehiya ENKS'ê li Urfayê got ku fişara PKK'ê li ser malbata malbatên pêşmergeyên Roj îflaseke siyasî ye. Xwe ewana kesî nêzîkî pkk naxwazin va mesela yanî çareseriyek were dîn, çareseriyek siyasî were dîn. Îstîbaq dikin vê meselê. Dixwazin dextê li xelkê bikin. Ê min ez bêjim belkî dixwazin hinekî xelkê tehcîr jî bikin yanî. Û ê din jî dixwazin resaîlne ji rejîmê re bişînin. Rejîmê jî razî dikin. Eno kesê ku bi pêşmergeyê roj de girêdayî em kan dextê li wan bikin. Ya em ê tehcîr bikin ya jî wê ewana dextê li zarokê xwe bikin ji nav pêşmergan derkevine. Ê min ez dibêjim vaya tiştekî îflasek siyasî careke din ê û ti tesîra xwe wê ti nebe yanî.